Guhdarên hêja, guhdarên Hêvî FM di xelekek nû de ji koşeya peyvên restî em ê helbestekî ji helbestvana Kurd Fatîma Safçî re bixwînin bi navê Ez û Beytik Ketine Çilê Hev. Ez û Beytik ketin çilê hev. Di laşê mişextiyê de bi taya şevên xerîbiyê dikevim. Kesek nîne ku êvarên midyatê li min bipêçe. Dîwarên odeya şevbuhêrkên koçberiya min bê xalî ne. Tu rêwî rastî min nayên. Ku destên di dawa min de li ser rûyê wan bireşînim. Bawerzîna şefeqa havîna me hênkayiya binê kulîlkên nava werzan ji hemî riyan derketî me, dûrketî me. Tama behîvên ter û sêvên kerik ji firyadên min tên. Sardarokên zaroktiya min û beranê Helîlê xemlexoza tora nava min e. Nikarim xwe ji giyasêvok û endekoya çavên Nisêbînê neçinim. Ez û Beytik ketine çilê hev. Ku dengê sirsirkan tê ji peyvên şevê. Pirpirîkên bêrîkirinê tên di hewn li binefşên ser rûyê min. Li toreşkên bîranînan diwaqim, nikarim xwe bi sûretên ser kevnar biguhêzim. Di dergoşa zemên de hetikek bêbendik û şityar dimînim. Sibatên sor xwe li nav birînên min didin. Pepûkeke westiyayî di guhê şevê de ji dûr ve dixwîne. Difikirim. Ew kîjan birakujê Kurd e ji poşmanî li ber van dergehê gerdûnê wiha kelogirî dixwîne? Siwêlekekî neqişandî li ser banê dilopkêj diderize. Ez ji ber çimbilekî wî siwêlekî carek dî dirijim. Wext nabînim bigihêjim rehê nefelê. Ji mêrgên welat jî dixeyîdim. Wê gavê dibihîzim ku berfoyê min ji ser keziyên çiyê gulek gulek diweşihê. Xwe bi dara heyatê ve hew digirim. Bi hejîrên piçûk re dinifilim. Dengê hacîreşkekî bi dilê min ve dide. Dibêjim mane berfû tayeke beybûnê bû. Min ji ber biska kaniyeke dildariyê ji bo dilê xwe yê birîndar çinîbû. Ew beşeke ser lêvên du evîndaran bû. Ji ramûsana wan dawî niqutî bû. Di navbera karwanê ronayiya heyvê de wekîlê silava evîna bû. Bayê beza hespekî seslawî bû, ji ser hemî sînoran va qevestî bû. Vaye ez li vir im, bila her kes bêndera hezkirina xwe hilîne û Xwedêkî bêjin pîrka xwe ya sersalan, bila berfo carek dî ji zerka çavên berfîna zelal zelal ji bo min tinê. Biweldîne.